Belê temaşevanên hêja, îro bernameyên me ser pêhatiyan koçberiyên berê ên ku ji welat hatine bajarên Enqerê, navçeyên Heymenê, gundên Xawarê diçine mala Musa Ener binêrîn çi dibêjin, behsa çi dikin. Merheba. Merheba, hûn bi xêr hatin hevala şev ser sera û ser çava re hatine. Navê we bi xêr. Navê min Murad e, bernavê min Ener e. Ez 26 salî me. Li vê gundê Haymana, gundê Cîhanşah, bi kurdî dibêjin gundê Xawira. Li vê gundê dayik bûme. Ez vê gavê jî li Eskîşehîrê me, li wê derê zanîngehê dixwînim û malê min wê derê, li wê derê jî dixebitim. Baş e. Murad Heval hûn ji ku hatine, kêngî hatine, çend sed sal berê hatine Heymenê? Em ji berî 1700 û 1800 de di dema padîşaha Osmanliyê Üçüncü Selîm de di wê navberê de îsyana Kurd çêbû û ji bo ki em belav bin ki bira padîşah jî îsyanê me, serhildana me bindest ke em belave Anatoliyê kirin. Li Anatoliyê de jî em Haymana, Polatli, Qulu, Cihanbeyli, Bala, Şerefli Qoçsar, Qirşehîr Çiçekdağ, Qirşehîr Qaman, Yozgatê û Çorumê ve em belav bûne. Baş e. Peki kesekî nas ve hene li Amedê an niha kes tune? Na, kes tune sê asir nîv çar asir bûye, 400 sal bûye zêdetir, 400 salî zêdetir bûye. Em kesî nas nakin. Ji bo wî jî hundirê me dişewite. Em bixwazin bikî kesê me nas hebe, em herin cem meriyê xwe, em bên ki em jî îşte em gawestiyan e, em wê demê em li vê derê surgun hatine Anadoliyê. Em dixwazin wana re destê xwe bi destê wan din, em du kelama bikin, em herin, em werin, em mirovatîkî çêkin. Ama hundirê me dişewite, em dikevin e dewletê de, e dewletê de ji der nê. Eslê me dibêje Ankara û em Ankara li ne, li Ankarê Kurd e ye. Em Kurd in, em li Amedê hatine vê derê. Baş e. Nav eşîretê we çi ye Murat Heval? Nav eşîretê me Têrkan e. Li Amed Dîclê û Qulpê hatine vê derê. Eşîra Têrkan e. Gundê me bi gundê devdorê gundê me de çar gund heye. Gundê Cîhanşah e, Xabûra dibêjin, gundê Tepeköyê heye, gundê Boğazkaya heye û gundê Çataxê heye. Çar malbat wê çaxê hatine sala 1700 sala 1800 de çar malbat hatine li vê derê belav bûne. Belavbûna wan işte newalê me hene ketine cihêkî av tê. Cihêkî av tê, cihêkî ba û bahoz lê naxê ketine wê derê, wê derê kom bûne. Wê derê jiyandine. Piştî wî hatine Vê derê, li vê derê îskan kirine, li vê derê kom dane. Li gund çi karî dikin Murat Heval? Li gund pezê me heye, çêlekê me heye, bi gotinekê jî dibên naxir, dibên çêlek, erê. Terlê me hene, terlê me tune de terlê cîranê me hene. Geçima gund tarim û heywancilix e. Baş e. Li gund tu çûyî mektebê yan neçûyî? Wê çaxê li gund min çar sala xwend. Piştî çar sala ortaokulê ez çûm gundê Kosê heye, Kerpîçköy. Ez çûm wê derê min çar sala xwend. Piştî wê min lîse xwend. Ez vê gavê jî unîversîtê dixwînim. Baş e. Wexta ke tu çûyî gund axaftina tirkî zor bû, zor nebû? Tirkî dizaniya yan? Yanî wê çaxê jî tê bîra min em li mektebê bûn ser diwarê nivisandibûn Kürtçe konuşmak yasak. Tabi wê çaxê me dizanîbû ki dayikê me, bavê me zimanê Kurdî rê me dida, em zimanê Kurdî hîn dibûn. Vê gavê em mêze dikim kesek zimanê Kurdî rê zarokê xwe û rê tornê xwe nadin. Gerek meriv zimanê xwe bîr neke, dar ser koka xwe şîn dibe, mirov ser zimanê xwe şîn dibe. Banga min li vir hemû Kurda meriv zimanê xwe bîr neke, meriv dîroka xwe bîr neke, meriv eslê xwe bîr nake. Tu çiqa bê ki ez kurd im, zimanê te nibû, tu naw kurd. Meriv bi zimanê xwe dibe kurd. Baş e, li vir navbera we, mesela gundê tirk jî li vir hene, navbera we û têkiliya we çawa ye? Niha çawa ye zanî? Heymanê 75, 76 gundê wî heye, Ez waqas dizanim her naberekî sê çar hebê gundê Kurd de gundekî Tirk heye ku em ji wana mêze kin ku em kultura wan, hunera wan ku em hildin ku em Kurdiya xwe bîr bikin, em govanda xwe bîr bikin, em tililiya xwe bîr bikin. Pênc şeş gund heb ew heye, gundê Tirk heye li Heymanayê. Têkiliya we baş e navbera we yan? Navbera me baş e. Car yek caran jî em terin tên. Yek caran jî qîz dane hev, qîz girtine. Em. Diçin şîna wan, çayîna wan, ewna tên daweta me, tên miriya me. Navberê me xirabîk tune. Mîna birakî em jiyan didin vê derê. Baş e gundê me zêdetir çûne Ewropayê yan çûne Enqereyê kû de çûn? Belê, belê. Tiştekî hundira me pê dişewiti ew e kî em navberê hev de nînin. Gundê me îro navberê hev de bûya, gundê me îro 3000, 4000 nifûsê wî heye ku îro li gund bûya. Gundê me li Ewropayê, Amerîkayê, Fransê, Îngilterê, Almanyê, Danîmarkê kon daye. Li wê derê ne. Li Tirkiyê jî li Anqarayê, li Qonyayê, li Eskişehirê, li Bursayê, li Stenbolê kon daye. Ê havîn tên diçin yan? Havînê jî tên. Havînê jî tên. Havînê panzdeh 20 riya li cejnê tên. Cejna Remezanê û cejna Qurbanê tên. Deh riya 20 riya Disekinin, meri meristanê xwe digerin, derin cem meriya, derin cem meriyê ku mirînê tirba dane, derin wê derê duayê xwe dixwînin. Înanca gundê me jî înanca misilmaniyê ye. Îbadetê xwe dikin, digerin, çayê xwe vedixin, sohbetê xwe dikin, nanê xwe dikin, qurbanê xwe şerjê dikin, panzdeh 20 roj li vê derê dimên, diçin. Dawetê xwe li gund çêdikin wan yan havîn? Yekî malê xwe li gund heye, dawetê xwe li gund çêdike. Hema yek malê xwe tune li gund li bajêr çêdikin. Em dixwazin bira li gund çêbe, gund hîn baş e, hîn dilê me kêfxweş dibe. Mirinê xwe tînin gund yan? Yek mirinê xwe tînin gund jî heye, ew yê jî mîna dawetê ye. Malê xwe heye se dibê heval û hogir û cîran dike werin şîna me, malê me heye se dibê em werin cinazeyê xwe bînine gund. Malê xwe tune se li bajêr defîn dikin cinazeyê xwe. Baş e Murat Tewil hatîn daviyê tiştek dibê. Sax bê ez spas dikim ji vir Sterk TV ra banga min ji me hemû Kurdan ra em eslê xwe bîr nekin em her hebin em hevdu bigirên ji bo biratiyê û ji bo aşitiyê ez we zor spas dikim hûn xêr hatin ser sera ser çavê me re hatine. Tu dixwazî ji me re kilamek Kurdê Anatoliyê navîn jî bêje. Hozanekî me heye Kürt Remzî wî digot kî Çax bûm geriyam li vê dunê bi xêr nedî li vê dunê. Çax bûm geriyam li vê dunê. Bîra te kir xewa min nêvayê Çex bûm geryam li vê dunê Bîra te kir xewa min nêvayê Hawar derdêm çî giran e way Dost digirim dijmin şa dibe Hawar derdêm çî giran e Dost digirim dijmin şa dibe Bi qurbetê emrê min bir Hesret cîger ji min qul kir way Bi qurbetê emrê min bir Hesret cîger ji min qul kir way Xelk ber mala xwe digere Tewstiyê min xorîş kir Xelk ber mala xwe digere Way tewstiyê min xorîş kir. Spas dikîn spas. Merheba. Merhaba Brango. Navê te bi xêr? Sevda. Xwişka Sevda hûn ji ku hatine, kêngî hatine? Ez xarzê Agirê me. Baş e. Dayikê min yayla kutê ye. E baş e hûn kêngî hatine bi gundê ve? Wele ez da pir piçik bûm me yê nasat ez nizanim eslê xwe birengê min dizanin. Ê baş e. Li gund jiyan çawa derbasî dibe? Li gund çi Jiyan dikê? yani gund yani rind e yani yani ew ziva hatime li êpêzî ya bî hatime 27 salek ez li vir im ez. Ez pir nizanim yanî. Ê çi karî dikê li gund cîranê te hene kes Ciranê min hene? jî hene, qomşiyê min jî hene, malbatê me jî hene yanî geh hene yanî. Li gund çi karî dikê pes mez didoşin? Pezê xwe didoşe, mangê xwe hene, bizinê xwe hene, terle xwe hene. Yanî karê li wî dikin yanî karê yanî. Ê baş e. Mal bavê te diya te nêzîk in? Li nêzîkî gund in yan? Diyê min rehmetlik bû. Ê bavê te diçû tê yanî gundê wî Bavê min jî nêzîk e? rehmetlik bû. Ê birayê mirayê te? Birayê min hene. Nêzîk e gund in yan? Gund nêzîk e. He ê baş e. Xwişka Sêvda berê tevetê berê dizanî çawa diçûya, çawa dibe, hinek behsê we bike. Şênlik bû erê. Hinek çawa dibiya mesela nava jinan çend roj didoma? Daweta berê sê roj çar roj dibû yanî. Sê roj çar roj. Erê. Şînê berê mesela kekê keseke dimiriya çend roj didoma berê? Wele me me yeke dima yanî milet yanî qerebaliq dihat yanî. Qerebaliq. Erê qerebaliq bû yanî. Milet qerebaliq dihat yanî. Baş e. Berê mesela kinc çawa dişûn? Berê avê germ dikirin, dikirin sitilê kinca dişûştin. Bi desta ve diştin, kinca desta ve diştin. Torsilî bû, toqeş dikirin. Ew yên ew tê birem yanî. Ey baş e. Belkî xwişka Sêvda mesela çend sed sal berê diya bavê te ji Ariyê hatine vir. Tu zanî? Ewî nizanim, ez pir piçik bûm, ez nizanim ez. Ji diya bavê xwe qet nepirsî kengî hatine Kesekî we li Arî maye an niha kesek hene li Arîyê? Ê te li Merî axre li Agrî axrebê min hene li Agrî hene. Ê te çûn û tên? Em ez nizanim ez birangê min dizanin ez nizanim ez. Ez pir piçik bûm ez. Tu çûyî mektebê? Ez çûm mektebê beşinci sinif. Ê tirkî mirkî dizanî berê ya? Tirkê min quwetlî ye. Ê baş e wexta ke tu çûyî mektebê kurdî jî dizanî eynî? Ez dizanim kurdî dizanim ez kurdî dizanim ez. Çend xwişkê te hene? Em şeş xwişk in, şeş in. Bira, çend biranê te ne? Bira min çar in. Çar in. Giş li Qonyê rûdinin yan? Gî li Qonyê rûdinin. Ê bare çi karê dikin wan? Wala birayê min dine şofêr yanî yek jî mala xwe li Qulê yanî yek jî li gund e dirimê xwe ew jî rind e yanî. Birayekî min jî mir. Xwedê rehmetê lê. Xwişka te? Xwişkê min di li Saetlî ne. Yek ji min bûk ew bû, bûk Anqere cayê hev in. Her du jî yani ew hev in, êltê hev in yani ew du. Ê baş e. Ê li gund jiyan zor e ne zor e ya? Wala gund zor e yani. Cîranê we tune, gund vala ye, kes tune. Mesela heta êvarê çi dikin, çi karî dikin ya? Wala Zeman çawa diçe? Waqit her ya îşa yani li guce yani telefon hene yani, televizyon hene yani. Qomşi terin tên yanî. Baş e. Yanî ne zor e dibêjî? Na, ne zor e. Gundê me mesela dê diya me çend kîlometre nêzîkî vir e yê Qulû? Yaxin e ya. Yaxin e. Nêzîk e ne wisa? Nêzîk e, nêzîk e. Tu çi her di hefteyê carek yan di mehekê carekê diçî? Wele ez mehekê carê terim. Ê baş e. Erê mehekê carê. Ê baş e xwişka te û havîn tê diçin? E tên diçin. Li Enqerê rûdin wan ne wisa? Li Enqerê rûdin yek kutika ye. Yek li Adenê ye, yek li gund rûdinê. Zarok marokê wan çi karî dikin? Zarokê xwe yek Almanyê, yek jî li gund e zarokê xwe. Wan zarokê wan jî eynî bi kurdî diaxivin, dizanin? Kurdî dizanin kurdî. Ê baş e. Dawetê wan dawetê xwe gişt li gund dikin wan jî? Dawetê xwe gişt li gund dikin daweta xwe. Ê baş e. Têkiliya navbera xwişka te û birayê te baş e niha? Erê. Ê baş e. Tiştekî dibê xilasê dikî. Sipas dikim. Spas ji te re sal. Merhaba. Merhaba. Navê te bi xêr? Navê me Kurdî Osman e, Osoyî, Tirkî Osman dibêjin. Osman bira hûn ji ku hatine, kêngî hatine, hinekî behsê me bike, ji ku hatine? Wala 203 salî, 35 salî li aliyê Diyarbekirê hatine. Ê wî zemanî di îsyana de hatine yanî. Çawa hatin? Bi Xwe bi ga hatine, bi kera hatine. Belkî wî zemanî bergir jî tune bûn. Hatin işte kona xanên li vir danîn. İşte bi çi çîlê hatine severandim kal pîre mer dizanin. İşte hatin vira yerleşmiş vira bûn. Vir kon danîbûn. İşte hayvancılık kirin. Jê şiva işte çiftçiliğê falan uğraşmıştı ufak tefek. Millet dişixule. Millet giçû bajêr jî. Ewropa. Kesik wele welat ma ji li Diyarbekir Lîcê mesela kesê ve nas hene an niha? Li li Lîcê waletin na hene merovê me hene yan ez em pir nas nakin. Wek em hevdil der bera dibînin nas dikin em hurmetê xwe hev re dikin. Berê li gund çi karî dikir kal bavê te, tiya te? Wî zemanê heywancilixê dikirin îşte. Cotkara berê gawin. Jê şiva îşte yavaş yavaş motor motor derketin. A îşte derin dağılmış bin. Çün bajara, çün Anqerê, Qoynê, Polatlı'nı, Heymanê, Eskişehir'ini. Yani heya İstanbul'u, İzmir'imize işte dağılmış bunu. Li Avrupa'nı. Dişixulin. Mekteb hene li gundê me? Li gundê me îlkokul hebû. Îlkokul a na qapalî servîs deri gundekê din, deri gundê Kosê. Navê gundê me Xabûrayî Kurdî, Tirkî Cîhanşah. İşte bu wala. Tu te çûyî mektebê neçûyî? Ererê min îlkokul xwend canim ez îlkokulê de bîrincî bûm. Me belkî de îmkanek me bixwenda Tirkî dizaniya nedizaniya? Zarok zarok dixwendin. Xwendin du heb zarok min keçik min unîversîte xilas kirin. Lawik û bi keçikê yek xwe jî lîse xilas kir. Lawê min yê eng mezin jî ew jî niha qamyoncî ye. Geçimê xwe dikin îşev eng ter in. Çend zarokî ten hene? Pênc heb in. Du du qîz in, du law in. Dest Li vir in, li gund in dijin yan? Li Anqerê çarçmiştû, li Polatiyê, li gund in. A niha li gund çend mal hene? Niha li gund ancak si çel mal hene, çel çel pênc mal. Nufusê berê çi qesê gund? Nufusê berê pir e. Nufusê berê a şêxê gi topi yani sê sed 400 mal heyî. Ama gi dağılmış bûn. Çûn hundirê bajara. İşte ver tu pirs ke ez bêjim. Navbera we wê gundê din çawa ne? Mesela hîcî gundê cîranê we. Gê rind in ne em gê hurmetê hev ra dikin wê gundê din ra. Gîj Kurd in yan? Gî Kurd in yek Tirk hene qanda ya bû yani. Em bi giya re geçimê xwe dikin yani. Geçim jî gîj heywancilî ye yan? Ew rû hinek heywancî na heywan jî tune yani pir yani kêm. Agî însa mîlet emekli memekli bû kal pîr mane. Dor dûz kes nemaye yani. Berê pekî Kurdî axaftin qedexe bû, yasa bû, nebû? Ê wele Kurdî açık zimanê me değişik bûyê. Ê zarok derve dixwînin. Ê zaten berê ez şiyest nehe salî me. Berê ke em diçûn bajara Kurdî xeber dikirin ya bo te Kurdî xeber me û me re şora dikin çi dikin? Ha nedîştin hor görmüş dikirin. Ê tabî niha nikanin. Niha nikanin wê bikin ama îsa jî li du heyî yanî. Çend sal kamyoncilî kir? Ê wele min aşayê xwe çel heft çel heyt sala min kamyoncilî kir. Çay Iraqê, Îranê diçe Ez çûm Iraqê, çûm Îranê, çûm Rûsyê jî, çûm Urdun, Murdun ez ê pê geriyam. Amedê, Diyarbekirê çû tê? Amedê, tabi tabi em Amedê ez çûm, ez çûm. Tu bîra welatê xwe de kir? Bîra welat kir, welat hevalkî min kamyoncî hebû, Hesoya Têrkî, ben me ki dînamiş kir se belkî bizanin. Got tu hat min re telefon ke te bim gundê we bigerin, gunde mezin xirawe bûyî. Ez du sê cara çûm Diyarbakirê, ez çûm hundirê jî geriyam yanê. Min Heso re telefon kir, Heso yanê tune bû, got ez li Îzmirê me. Ê wala tabi em jî dişixulin işte erebe boş bû em şiva vegeriyan hatin. Apê Osman a niha li gund çi karî dikî? A niha ez li gund ufak tefek pencêr direşînim. Pîvaz e. Ez indi emekli me, em wekî di tîş nakin yani çîş. Kes tune li gund çawa derbas dibe zeman? Kes pir tune. Wala çend ez tu îşte niha me berê Ke em rû dinijin televîzyonê me xwe ma de ekserîten xwe re digirt. Niha. Niha te ev telefon derketine ne dikim dîziya hez nakim. Dîziyê yara me ez yanî ez hez nakim. Ji yêk aliyê me bû ez sêr dikim. Ez xwe re bi înternetê televîzyon wext derbas dibe kal mal. Îşte baz derin cîran mîran a cîran tên îşte wext wer derbas dibe. Li gund jiyan xweş e dibêjî? Rind ez hez dikim gund. Ez bajar hez nakim yanî heyatê min li bajar derbas bû, yûrt dişi derbas bû. Ez bajar jî hez nakim. Baş e. Xalê Osman xilas dikîn tiştekî dibê? Gelek sipas dikim û hûn bi xêr hatine. Xwedê ji we razî be. Ez çavekî we maç dikim. Ez bi tu hemû Kurdan re jî silav dikim. Silav dikim. Merheba. Merhaba heval. Navê te bi xêr? Navê min Musa ye, soyadiyê min Ener e. Ez li gundê Haymanê vira Tirkçe pê re dibêjin Cihanşah, kurmancî Xabûra dibêjin. Esliyê me li Diyarbekirê hatiye. Aha 300 400 sal ber vê hatiye. Aha mezinê me giya werka xeber didan me re, me jî werka alxilemiş kir. Aha em na li ve gundê Haymanê em çiftçilixê dikin, em malcilixê dikin, heywancilixê dikin. Aha kêfê me baş e. Aha gundê me siçel mal e. A malek li gund in ewna gî heywancilixê dikin. A mala me pirê jî gî li Ewropa ne, gî li bajêr in. A yek li gund jî ewna ji xwe re heywancilixê dikin. Em li gund rehet in. Baş e. Musa, Musa bira tu çi karî dikî li gund? Wele işte min got, niha em heywancilixê dikin. Çêlek henin, pez heye. Aha em bi xwe derin ber pezê xwe. Aha bizinê me heye, pezê me heye. Aha vê bölgê me tabî mîna berê nine. Berê vê gundê me 20 geri peze derketa. 20 geri şeş 7000 peze derketa. Mîna berê pez neman. Na her gundikî de sê çar keri pez mayî. Yanî gundê me top ki top ki hezar mî heyse siçel jî çêlek naxir heyse baş e. Mîna berê heywancilix jî pir nema. Yêm zerf pahalı bû. Heywancilix jî hindî zorleşmiş bû. Yek dikî jî pê geçimê xwe dikin. Yanî pir wer karê mezin jî nema pê geçimê xwe dikin. Erê min bi xwe pir şivani kir. Min si sal şivani kir. A şivani tişkî pir xweş e. Em bi xwe diçûn ber pezê xwe. A zeman zeman me şivan jî radikir. Tabî zemanê berê hîn baş bû. Zemanê berê, xwarinê berê, dawetê berê ewna tiştik neman. Niha her tiştik hormonlemîş bûye. Berê bi stîla bilxur dikelandin me bilxur dixwar. Nanê me diyê min rehmetlik Hîn rehmetlik ne wedim rehmetlik de ez tim dêm rehmetlik bavê min rehmetlik bû diyê min hîn xweş e diyê min 90 salî ye. Me ra sibê ye şorbe terxanê ya yarmê bi ser de em dew yek bira û ne me têketa me bixwara. Ya bi nîvro jî ya hesîde û ya nanbirû ya siborek bû ya bilxurik bi ser de. Tabî goşt moşt hew bavê min dest de hew pez mezê xwe tim hew goştê me jî hew. Tereyağı, penîr ya wakanê gî tiştê doğal bû. Ê yê niha gî ormon e. Domatîs, bîber, zebze her tiştê gî bî ormon. Mana wê însanê niha gî nixweş e. Ya ber wê qe nixweş nibû. Bavê min 88 salî û dunê değişmiş kir pirê saxlem bû. Çima gî tiştê ormon dixwar. Qawirme dixwar, tereyağı dixwar. Ê niha tiştê werka nemaye. Ya niha gî ormon e. Zebzê niha her tiştik hormon e. Însanê niha gî nixweş in, gî derin dikevin nixweşxana. Gî çima tiştê hormonli dixwin. Tiştê doğal pir nemayî. Doğal pir hindik mayî. İşte heyatê me gund werge. Dawetê berê çend roj didoma dawet? Dawetê berê, dawetê berê, dawetê niha pir xweştir bû. Dev berê def hebûn, zurne hebûn. Li van nêzikê gundê me Qutluhan heye, Serîn Yayle heye. Aha va gundana me diçû dawilciyê xwe defê xwe me danî. Çar ro çar şev lê dixistinê. Aha mîna niha îmkan tune û texsi erebe pir tune wûn. Li her gundikî de sê çar texsi hewûn. Aha ya batana li malê dawatê mêvan biyana çar ya çar şeva ya airlemîş kira cîrana hevala ya banê dikir ya mêvanê te rakira. Aha heta dawatê te paş diket. Ê niha ên dinî kes pir mêvanê jî qewil nakin. Niha îmkan pir bûne. Giya erebê xwe hene bi siwê tê hêvar ra derin malê xwe ki malê xwe li Eskîşehir û li Anqerê û jî li Qonyê û jî ki bi siwê tê vira dawetê hêvarê derdigê malê xwe. Ê berê ew îmkanina tune û îmkan qisix bûn. Li malê dawetê çar ya çar şevan mêvan diman. Ê cîrana jî sa osin giya arlemîş dikirin. Dawetê berê werko pir xweş bû pir yanî em jê memnûn bûn em tiştê berê digerin em nan nawînin. Ziyan miyan çawa diçinandin berê xerman mermanê we? Xerman xerman siqintil û berê bîşer döwer tune bûn. Giya bi oraqê bi tirpanê diçinîn tabî pir nedireşandin gorê xwarinê xwe direşandin. Em belkî pênc dölüm deh dölüm en fazla 20 dölüm deqer jî ser ser deqer hena dölüm. Di reşandin bi oraqê ya bi tirpanê diçinîn, di bir xerman yêrî yêxmîş dikirin. Erebê bergîra hewûn. Erebê bergîra anqiç ya lê bar kirina, ya bira li xerman yêrî ro kira, a ki rûyê germê avînê germê asosê didayê hişt û vê carê ya bi atqiyê bi yabê bela kira, ya bi ga ya bi tekê bergîrê ya di ser re bi duganê çex biyana. Ya çax biya hûr kira, ya top kira, ya ew kaya dene lê ayrîmiş kira, ya kay jî baniya bavê de sa malê xwe bi malê xwe da. Denê wê jî ya birda bi ard kira sa xwarinê xwe. A kiçî jî genim ji ma ya birda baniya malê xwe ya bi pezê xwe da bi dawarê xwe da. Mîna niha pir nine. Tabî niha giya sêstolm, pênstolm erd direşîne. Niha bîşer döwer derketiye. Niha teknolojî heye. Niha telefon her malke de telefon heye ki Malê min çar merîs e, her çara jî telefonê xwe heye. Gî fatureli ne. Mesref giran bûne. Berê mesref tune bûn. Niha mesref zerf giran bûne. Baş e. Tiştekî dibê birêz Musa xilasê dikîn. Wele vê gavê tişkî nabêjim hûn bi xêr hatine tekrar ser çava hatine. Ve em pir memnûn kirin. Orê we xêrê be. Sax be. Em pir memnûn ma. Sax be ez jî pir memnûn silav birêz. Îro li bajarên Enqere, navçeyên Heymene, gundên Xawûrê, eşîretên Têrîkanê hatin mala Enerê. Behsa berê kirin, behsa jiyana berê kir. Me pir pir kêfxweş bûn. Heta bernameyê din bimînin xêr û xweşî de. Silav û rêz.